Nadim dim tase xiz dewrtê mi kerbû nefirîne. Dewrtê mi kerbû nefirîne. Çike nadim dim tase xiz dewrtê mi kerbû nefirîne. Dewrtê mi kerbû nefirîne. Ji qumriyê ta bi jîna kesî din bi tol û kîna. Kesî din bi tol û kîna. Ji qumriyê ta bi jîna kesî din bi tol û kîna. Kesî din bi tol û kîna. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Ji qumriyê ta bi jîna Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. kesî Jin çiqas mezin bibe, jiyan qas mezin dibe. Bira kurî me were berdan, edaletê dixwazim. Ji bo azadiya Rêbertiyê fîzîkî tekoşîn kirin û ji bo azadiya jinê jî tekoşîn kirin. Hedef û armanca wan bi giştî ev e. Yanî ziman didin jibîrkirin, çandê didin jibîrkirin, nasnameyê bi xwe. Nîkinê madem, dinya tu zanî çi çi giya tê de heye. Sûriya zê heye, gulik heye, kereng heye, tirşok heye, tirşokek kêm ama heye. Pir jî hez Zarok pêşeroj in, pêşerojê nekujin. Plan zehf in li ser Şingalê, li ser dayikê Şingalê zehf in, bila guhê xwe nedine derûdor, bila derkevin. Ji Radyo Dengê Gel dem baş ku derin hêja îro 15 Kanûnê 2023 îne. Em bi bernameyekê nû a jina aktuel bi we re ne. Em ê di vê bernameyê de roja xwendina pirtûkên Rêber Apo li seranserê cîhanê, dengvedan û tevlîbûna pêngavê, çalakî greva birçîbûnê ya girtiyên azadiyê di bernameya xwe de binirxînin. Helbet yek ji rojeva me ya girîng jî ji aliyê gel ve li Bakur Rojhilatê Sûrî erêkirina peymana civakî ye ku weke Rêveberiya Xweserê Demokratîk navê wê hatiye nûkirin. Di heman demê de bendên esasî yên peymanê çi ne? Kîjan xal azadiya jinê misoger dike? Gel di peymanê de çawa cih digirin? Em ê bi mêvana xwe re binirxînin. Wê endama Komîteya Dîplomasî ya TJK Ewropa Asmîn Engîn, Dayika Botan Tîmûr, Aslîxan Tîmûr û endama Komîsyona Berfireh a Peymana Civakî Mizgîn Hesen bibin mêvane me. Belê pêşiya em berê xwe bidin nirxandina Paşkê derbarê şerê taybet ê dewleta Tirk de Koordînasyona Paşkê destnîşan kir ku serketina li dijî şerê taybet tenê bi xeta şerê gel şoreşgerî dibe. Paşkê derbarê şerê taybet de li ser malpera xwe înternetê nirxandinek weşand, bal kişand ser şerê taybet ê li dijî gelê Kurd, hêzên azadîxwaz û di heman demê de bi taybetî jî Îşaret bi şerê gelê şoreşgerî û girîngiya wê kir. Serkeftina ji bo me li dijî şerê taybet bi ferzkirina şerê şoreşgeriyê giran dibe. Armanca hêzên serdest ew e ku hemû civakê bê îrade bihêlin û radestkirina wan a ji bo desthilatdariyê hêsan bikin. Bi taybet îro şerê cîhanê yê sêyemîn bi rêbazên şerê taybet tê rêvebirin. Rejîma dewleta Tirk a faşîst bûye navenda şerê taybet û rejîma faşîst a AKP-MHP jî navenda sereke ya vê polîtîkayê ye. Pişta xwe daye NATO Gladioyê û şerê taybet li dijî Tevgera Azadiya Kurd dimeşîne. Rêber Apo di notên xwe yên hevdîtina sala 2014 de pêvajoyên ku dewleta Tirk derbas kirine wiha dinirxîne. Avakirina daîreya şerê taybet a piştî 1950 berpirsê gelek komkujiyan e. Dardekirina Menderes, bûyerên şeş heftê Îlonê, komkujiyên Mereş, Çorum û Sêwasê kirin. Tiştên li hemberî me pêk anîn bi destê JÎTEM'ê kirin. Hûn dizanin ku Mehmet Sîncar çawa hate kuştin. JÎTEM'ê li derveyî zagonan kar kir. Pratîka Çîler, Güreş a piştî notî baş tê zanîn. Yên ku Ozal kuştin, Betlîs Paşa kuştin ew bûn. Yek jî amûrên bingehîn ên ku dijmin di êrîşên şerê taybet de bi kar tîne jî teknîk e. Beşa giran a şerê taybet teknîk e, lê di felsefeya Rêber Apo de teknîka herî mezin mirov bi xwe ye. Me mînaka vê ya şênber jî di şerê li Herêmên Parastina Medya de dît. Dijmin û teknîka pêşketî li hemberî berxwedana gerîla bêçare man. Berxwedana 26 rojan a du hevrêyên me li Garzanê mînaka vê rastiyê ye. Li Bakurê Kurdistanê rêxistinkirina şebekeya polîs a zêde û pêşkêşkirina wê ya wekî rol model ji civakê re, bikaranîna hişbir û normalkirina fuhûşê di civakê de li ser nirxên exlaqî êrîşeke zêde tê pêşxistin. Dixwazin nirxên Kurdan tune bikin. Divê têkoşîneke piralî li dijî van kiryaran bê birêxistinkirin. Li Rojava jî şerê taybet kiriye pratîkê û hevkariya Sûriye û hêzên îxanetkar ên wekî PDK êrîşan dikin. Li gel êrîşan nakokiyên netewî diafirînin û dixwazin Ereb Kurdan bînin hemberî hev. Lê şoreşa Rojava wekî şoreşeke jinê tê dîtin û li tevahiya cîhanê belav bûye. Li Başûrê Kurdistanê jî xeta bêbextî ya PDK'ê kirine pratîkê. Di heman demê de pdk bi riyên cuda êrîşên cidî li dijî gel jî dike. Bi rêzefîlmên Tirkan, bi dibistanên taybet û nedana mûçeyan siyaseta pasîfkirinê dimeşînin. Şerê ku piranî li ser teknîk, îstixbarat û dîplomasiyê tê rêvebirin heye. Em dikarin bi pêşxistina tedbîrên li her qadê hemû planên dijmin vala derxînin. Divê gelê me jî bi têgihîştineke xurt şerê gel ê şoreşgerî di asta herî dijwar de bide destpêkirin. Belê guhdarên hêja helbet me behs kiribû ku roja pirtûkên Rêber Apo pêk hat dihê kanûnê. Wekî hûn dizanin di çerçeve pêngava ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî li çar hêlên cîhanê pirtûkên Rêber Apo hatin xwendin. Niha endama Komîteya Dîplomasiya TJK Ewropa Asmîn Engîn bi me re ye. Asmîn tu bi xêr hatî weşana me. Merheba, nav xêrê de bin. Gelek spas dikim. Belê weke Komîteya Dîplomasiya TJK Ewropa helbet we di amadekirina vê xebatê de rolekî girîng lîst. Çavdêriyê we jî çêbûn, helbet gelek danehev jî hatin ber destê we bi peyaman ji gelên em bêjin xwecih heta em bêjin ku gelê Kurd gelên çar helên cîhanê. Bes ez dixwazim hinekî tu çavdêriyên xwe jî bi me re parve bikî bi rastî. Roja xwendina pirtûkên Rêber Apo dihê kanûnê çawa hat pêşwazîkirin? Yani dehê kanûnê roja mafên mirovan ya yani mafê mirovan ya cîhanê yani ev roj hem ji bo azadiya Rêber Apo hilbijartin ji bo pêngava hatî kampanya hatî destpêkirin hem jî yani wekî rojê xwendine destnîşan kirin û di wî alî de Danasîna raman û fikrên Rêber Apo ku bi pirtûkê xwe ev pêşwazî kirî, ev di raya giştî ya cîhanê de hatina wan xwendin yan jî derxistine pêş pir ewekî xebatekî yan jî ji wê azadiya Rêber Apo ya xwesteka azadiya Rêber Apo ev girîng bû. Yanî çar pênc parzemînên li cîhanê de ev xebat hat meşandin. Li gelek cîhan komên cûr be cûr ev xebata meşandin. Ev rojê xwendinên rêxistin kirin, pirtûkên Rêber Apo ku ku her kes yanî mijara ku xwe tê de dîbîne hilbijart û xwend û pêşwazî kir û nêrînê xwe ji bo wê anî ser ziman. Dîsa jî rojê mafê mirovan hilbijartin dehê qanûnê rojekî girîng e ji ber ku rojekî mafê mirovan e ku herî zêde mafên gelê Kurd û hem mafê gelê Kurd hem jî mafê di şexsê Rêber Apo de yan jî rastiya Rêber Apo de mafên gelê Kurd û mafên Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan tê pêkirin. Herî zêde ev tê pênkirin. Yanî wekî tê zanîn qanûn û zagonên navdewletî yan jî sazî û dezgehên xwe wekî bê alî pênase dikin. Di wî warî de jî ev aslında hinekî bi alî tevdigerin. Çawa mesela mînakê ve di Netewê Yekbûyî de saziyekî wan mafê mirovan heye. Dîsa sazî û dezgehên Ewropayî hene ku Tirkiye endama wan e. Li we dere hanî her çiqas serlêdan lê hatin kirin jî ji bo ev se sal e ji Rêber Apo yanî. Rêber Apo qet agahî nîne. Ev mijarekî pir girîng e yanê mijarekî pir bi têlûke ye jî ji bo hem gelê Kurd hem jî gelên Rojhilata Navîn ku projeyê Rêber Apo pejirandine li Rojavayê Kurdistanê dîsa li alî her derdorê cîhanê nêrîn û projeyên Rêber Apo ji bo jiyanekî azad û vekhevî û ekolojîk ji bo xwe wekî projeyek dibînin û dixwazin têxin meriyete ev ji bo wan metirsiyekê ava dike hem jî yanî wî alî de ev pirsgirêkekî pir mezin e ku ber rojê mafê mirovan de yani ev roja hatî hilbijartin tabî ev sazî û dezgehên navnetewî ev hilbijartine lek ne gav avitina wan bêdengbûyîna wan pir tiştekî xetere ye yani wisa yani wisa ev tê girtin dest alî din de jî tabî mirov ev rojê xwendinê çi destnîşan dikin carek din çi destnîşan kirin yan jî bi zar ji zarok bigire heya jinan ji tevgerên ekolojî bigire heya tevgerên dij pergale dij anarşîst dij pergale ev roja ji bo xwe wekî rojekî xwendine girtin dest carekî din çi destnîşan kir ev rojê xwendine mirov çiqas yanî zextekî bike çiqas mirovekî fîzîkî bawekî fîzîkî dil jî bigire le nikare nêrînê we û ramanê wî dil bigirin ku ev êdî belav dibe yanî ev mijarekî pir girîng bû dîsa hanê Alî din de hanê gelên Latîn Amerîkayê ê xwecî xwendina Portugal yan jî danastina wan çêbû. În berdewam dike li ve dere. Dîsa kesên bi nav û deng hem hem vekîl hem jî profesor yanî yan jî herî mirovên ji rêze aktîvîstên yan jî çalakvanên tevgerên cûr be cûr ew roje hanê mijarên paragrafên ku bala wan dikişînin xwendin ku mirov carekî tund dît ki ev pir girîng e yanî yanî ve derê jî tiştek tund dixwazim bal bikişînim ser bala min jî kişandibû ji ber ku yanî rast e Rêber Apo di girtîgehê de 12 pirtûk nivîsandin nexşeyê rê dîsa pênc paraznameyê xwe Yanî bi xwe di wan paraznameyê xwe de zaten mirov kare bêje bi xwe jî ev sazî û dezgehê Ewropayî wana pênase dike yan jî wana dinirxîne rola wan di komploya navnetewî de li hemberî wî baş dinirxîne tîne ser ziman li gel wê jî hanê xwendina wan roja wan pirtûkan carekî tu me dît kî yanî 12 berhem belkî zêdetir Hem berhemê Rêber Apo hene bi 12 parazname, hem jî hevdîtinê wî bi parêzerê wî bi heyetên çûn gel wî yanî ev berhem jî hene ev na jî pir girîng e. Ya din berî wê jî hanê de berî ku Rêbertî têkeve girtîgehê jî pirtûkê wîn gelek cuda hebûn. Yanî wî alî de çi bala mirova dikişand Yani bi rastî rojek wisa heya niha rojek wisa tam bi rast e bi salan konferans tên lidarxistin, panel tên lidarxistin. Ev pir girîng bû. Pir ciya hat kirin. Ev pir girîng bû. Ji bo yani yani sazî û dezgehên yan jî tevgerên yan jî şexsên yan jî aktîvîstên ku nêrîn û ramanê Rêber Apo dibîstin çalakiyên wisa, xebatên wisa, panel, konferans, semînar li dar dixin. Lê bi rojek wisa de Ev xistine rojeve carek din bal kişandina wî ser girîng e. Yanî carek din diyar bû yanî belkî nîqaşê wê jî tê kirin di raya giştî ya cîhanê de tê kirin. Lê ji bo civaka Kurd jî girîng e. Yanî xwendin, fîmkirin, xistina meriyetê xwe bi awayekî dalî hişmendî de ji pergalê rizgarkirin girîng bû. Yanî ev derdiket pêş. Mesela li hinek ciya Mesela Raîma Hayda ku wekî kesekî pirtûkê Rêbertî ji Tirkî vergerandiye Almanî ev yanî danasîna pirtûka çaremîn kir. Mesela ê ji krîza Rojhilata Navîn derketin û projeyê netewa demokratîk û konfederalîzm dida danasîn. Pir bal dikişand. Di van rojên rojan de jî mirov dibîne kî Rojhilata Navîn qeyranek krîzek heye û şer e û di wî şer û pevçûnê de Carekî din 10 sal berî ve Rêber Apo pêşniyarî pêş. Bes 10 sal yan jî 12 13 sal berî ve pêşniyarê xwe pêşwazî kiribûn. Her ku diçe çiqas rojane ye mirov vê jî fêm dike. Di wan panela de wan rojê xwendine de ev derket pêş. Tabî yanî ev pergala çiqas mirova dîl digire, çiqas hişmendiya mirova, ramanê mirova dîl digire, mirova wekî tu dema dibe pergale de û çawa da te devra dervî pergale dijî yan jî te davêjin dervî pergale û ev jî hanî xwe ji we pergale qutkirin, pergala kapitalîst modernîte qutkirin wekî mijarekî pir girîng derdiket pêş ku kesên ev tevlî van roja bûn kesê bi nav û deng kesên ji rêze ne girîng e yanî çawa belavê hemû gelan bû. Digot. Belê. Yanî erê wekî herî girîng dihat gotin ku yanî ev pergala krîz e, mesela ev kapitalîst modernîte krîzekî qeyranekî dijî. Yanî ji bo em ji ve krîz qeyranê derkevin dibe em bi însiyatîfa xwe jiyanekî biafirînin. Jiyanekî xweş yanî jiyanekî mirov Azad tê de dijî dibe were afirandin. Jiyanekî mirov bi kêfxweşî dijî de pergalekî wisa were afirandin. Divê dibe xale der nêrîn û paradîgmaya Rêber Apo pir girîng e. Tabî sedsalê ji gelek kes, gelek fîlozof yan jî kesên zane yan jî pergal afirandine. Îro hink pergalê heyî ji wan sûd wergirtine ku ev pergalekî wisa îro te afirandin heye. Yanî ev nêrîn û ramanên Rêber Apo belkî îro belav dibe le ez em yanî wî alî de hem xwestina azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bi kampanyaya bi kampanyaya ji Rêber Apo re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî ev di çerçeveya kampanya ev xebata girîng e hem di raya giştî de xwedî derketina raya giştî yan jî cîhanê de pir baş bû lê di alî din de jî dibe ev hînekî din jî civaka Kurd de jî yanî alî hestiyarî de girêdanekî baş heye ev pirsgirêk nîne wî alî de ama alî hişmendî de Fêmkirina ve paradîgmê ve projeyê xistina jiyanê jî pir girîng e. Wî alî de jî yanî tevlîbûn mesela tene Kurda tene biyaniya yan jî kesên Ewropî yan jî ê cîhanê nexwendin. Heman demê de li Ewropayê Kurdan jî rûniştin li komelê xwe ev ve roje pirtûk xwendin, nêrînê Rêber Apo ser nîqaş pêş xistin, dibe ev zêdetir bibe. Belê. Spas dikim gelek sabê Asmîn Engîn ji bo nêrîn û di heman demê de şirovê xwe te bi me re parve kir. Gelek spas dikim. Helbet em ê jî weke Radyo Dengê Gel vê pêngavê ji nêz ve bişopînin û di bernameyên din de jî we bikin mêvan. Here bin. Spas, dem baş. Dem baş. Em pêşengên şoreşê ne her li qadan e, jin jiyan azadî ye rê. Belê guhdarên hêja helbet peyam jî henin ji girtîgehan nirxandin henin ji girtîgehan li belê ji ber ku wextê me teng e em ê nekarin wan bi berfirehî bidin ji ber ku piştî em bêjin serê saetê bultena me heye em ê yekser berê xwe bidin Kurdistanê wekî hûn dizanin girtiyên azadiyê ji 27 mijdarê ve heta 15 sibatê bi greva birçîbûnê ew jî tevlî pêngava Ji Rêber Abdullah Öcalan re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî bûne. Helbet girtiyên azadiyê di çalakiyê de ne, malbatê wan jî li kêleka wan in. Hem bi peyamên xwe hem bi çalakiyên xwe hêzê didin girtiyan. Peyamên wan parve dikin. Niha me berê xwe bidin Wanê yek ji malbatên girtiyan wê bi me re bin em ê hinekê derbarê çalakiya wan de bi wan re biaxivin. Dayika Botan Tîmûr bi me re ye. Botan Tîmûr li Girtîgeha Wanê Tîpa F ev heft sal in girtiye. Di heman demê de helbet ji ber tekuşina ku daye dewleta Tirk 250 sal ceza dayê. Niha Aslîxan Tîmûr, dayika Botan Tîmûr bi me re ye. Dayê Aslîxan dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş, çawan çawan in baş in reşa. Spas dikim daya Stexan here bî hema hûn baş bin. Belê daya Stexan hinekî me behsa berxwedana girtiyên azadiyê kir elbet di gelek aliyan qadên berxwedanê henin lê belê yek ji wan helbet girtîgeh in. Qada girtiyên azadiyê ne. Ev ji salên 80 heta roja me yê îro bê ku bisekinin weke çandekê lê hatiye. Em dixwazin hinekî hûn jî behs bikin bi taybetî li ji ber ku hûn jî weke malbatên girtiyan bi çalakiyên xwe em di peyamên girtiyan bi digihînin me. Vê çalakiyên ku dest pê kirine hûn çawa dinirxînin, hûn çi dibêjin, peyamên we çi nin, em dixwazin bi rêya dengê gel li we guhdar bikin. Ez dayika Botan im te tîpî cezavî kurkî min li cezaviyê de ve heft sal e. Wê qada gorê de em evro hatine nobeta edaletê em do dayikê girtiya gerek em rabine ser xwe em vê nobeta edaletê em berdewam bikin. Em zarokê xwe nehêne tinê em piçikê xwe nehêne tinê ev weke zulma Ser serokê hatî kirinê tercî tê dane. Piştî serokê eve çend sê sal e ebûqatê wê neçoye, telefon ji malbata re nevekiriye, tercî di ser serokê ye. Dê li ser eyalê me jî hebîtin. Gerek e em dayik heme rabin destê xwe bidene hev, em piştgiriya eyalê xwe bikin. Em zarokê xwe nehêne tinê, em piçûkê xwe nehêne tinê. Em gereke dayik rabin nobeta edaletê em berdewam bikin em vê tercîdê bişkênin. Ev tercîde neyê teşkênandinê bo me zarokê me dê kuştî ji cezaeviyê derkevin, dê mirî derkevin, dê nesax derkevin. Yê nesax jî naberden, yê mirî jî naberden. Ez bangê li dayika hemya dikem, ez dayika girtiyan im, bila dayik heme rabin destê xwe bidene hev, bila rabine ser xwe. Piştgiriya eyalê xwe bigirin, vê tercîda ser serokê ser zarokê me jî bila bişkênin. Ev tercîte heta nerabît, tercîta ser mehkûma jî narabîtin. Zulm û zoriya ser mehkûma tête kirinê, ev gereke dayîk heme rabine ser xwe, vê tercîdê bişkênin. Ez bangî li dayika Tehemiya dikem. Tet tîpî cezaevî du mehkûmê a çi gerevê de. Wê ji wê odê birine odeyê dî, ava wan, şekira wan, ça wan, xwarina wan jê standine. Zulmiyê lê dikin, basxinê lê dikin. Bangî li dayika Hemiya dikem bila rabine ser xwe li wê mehkûmê xwe xweyî derkevin. Vê tecrîdê bila bişkênin bila dayik rabine ser xwe. Heke vê gavê tecrîda ser Serok Apo neşkênin ser zarokê me dê hêz mezin bît gereke rabine ser xwe. Ez vê tiştê bangî dayika dikem. Hindî em biçên em nobeta xwe ya edaletê em dê berdewam bikin. Ev tecrîde neyê teşkênandinê nobeta me dê berdewam bîtin. Bila dayik hemî rabin destê xwe bidene hev. Bila va mehkûmê di zîndana de zulmê zoriyê diben. Îşkencê diben, hemû tiştê diben. Gerek e dayik rabine ser xwe. Hemû jî bila rabine ser xwe vê tecrîdê bişkênin. Daxwaza me ev e. Baş e. Wekî din eger ku hebin tiştekî din em peyama we bigirin em ê xatirê xwe bi ji we bixwazin. Daya Estîxan zor spas dikin helbet çalakiya we jî cihê nirx û nirxandinê ye. Bi xêr biçî serçeve. Daxwazekî me heye ez wê jî ji te re Kerem ke bêjim. Daya Estîxan. Ez bêjim hûn wê jî bizanin heft sala kurê min di hucrê de ne, di qadagorê de ne. Sê heb in, Adnan, Dêwalî, Botan. Wê di odekê ve heft sala wî di qadagorê de. Gerek e ev qadagore dewleta Tirk em vê qebûl nake çiku çi cezaeviyê di Tirkî de qadagor nîne. Hema ser her sê zarokê me hene. Ez vê tiştê qebûl nakim. Ez dibêjim bila ez dayikekim bila vê qadagorê ser ve her sê mehkûmên me rakin. Ez dayika Botan im bila vê tecîdê ser ve kurê min rakin. Ev e heft sal e wê tecîdê bila vê zulmiyê zoriyê ser kurê min rakin. Şeva hewa roja hewa bi xweş bîtin ser çavên min ser serê min ez spas dikim bo hewa. Hûn bi xêr biçin ser çava. Spas dikim Dayê Silêxan here bin ji bo tevilbûnê û her bi heman demê de ji bo bang û peyamên we gelek spas dikin. Dem baş. Ser çavên min ser serê min. Em jinên şoreşger in li dijî dagirker in Xwediyên vîna polan e xofa dilê neyaran e Em jinên. dilê neyaran e. Belê helbet me got dema ku me dest bi bername xwe kir me behsê kir ku peymana civakî li Bakur Rojhilatê Sûrî heye. Em dixwazin li ser vê peymanê jî bisekinin lê beriya ku em mêvana xwe li we bidim naskirin û derbasî nirxandinê bibin. Foza Yusuf derbarê peymanê de axiviye û got peymana civakî di pratîkê de ye. Endama Destê Hevserokatiya PYD Foza Yusuf li ser peymana civakî ji ANF'ê re axivî û wiha got, Peymana civakî beriya du rojan ango 13 kanûnê kete pratîkê. Ev peyman hem ji bo pratîk demokratîkbûnê hem ji bo azadî û civaka ekolojî girîng e û ji bo hemû herêmê Modelekî dîrokî ye. Fozo Yusuf da zanîn peymana civakî yekem car 2014 li herêma Cizîrê hatiye qebûlkirin û wiha domand. Hingê Rêveberiya Xweser nû hatibû avakirin, ji sedema ku hinek herêm hîna ji DAIŞ'ê nehatibû rizgarkirin tevlî peymanê nebûbûn. Ji ber vê çendê pêdivî çêbû ku peyman ji nû ve di bin çavan re were derbaskirin, hemû kantonên li Bakurê Sûrî di peymana civakî de cih bigirin. Fozo Yusuf da zanîn li ser xaka Rêveberiya Xweser 5 milyon mirov dijîn wiha got, Ji bo jiyanekî hevrêyî, aştiyane û wekevî pêwîstî bi peymanekî civakî hebû. Peymana civakî ji bo hemû kantonan rêveberiyek demokratîk pêwîst bû û hate çêkirin. Ev jî gavekî dîrokî ye. Û tê wateyê ku meclîsên gel wê xwedî biryar bin. Navendîbûn, bürokrasî çênabe, qutbûn û dûrketinayê ji gel jî çênabe. Fozo Yusuf destnîşan kir ku peymana civakî li ser bingeha pergala demokratîk û azadiya jinê û jiyana ekolojîk hatiye amadekirin, ji bo azadiya jinê jî beşekê taybet heye û hemû mafên jinan hatine misogerkirin wiha domand, Armanca me ya bingehîn ew e civakekî demokratîk, azadîparêz û ekolojîk ava bikin. Rewşa Sûrî îro ketiyê. Sedem ev e, destûrnameyekî demokratîk a gelan hemû hemûyan û baweriyan hembêz bike nîne. Em dixwazin hemû pirsgirêkên gelan li Sûrî bi vê riyê çareser bikin. Divê gelên li Sûrî mafên xwe bikin bin ewlekariyê. Riya vê jî destûrnameyekî demokratîk e, peymana civakî ku meclîsê me ava kirine wê bibe bingeha Siberoja Sûriya Demokratîk. Berê niha jî yek ji endamên Komîtiya Berfireh a Peymana Civakî Mizgîn Hesen bi me re ye. Heval Mizgîn dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş ji bo we û ji bo hemû guhdarvanên we. Gelek spas dikin. Helbet em bêjin ku pergala demokratîk, ekolojîk û azadiya jinê ku weke peymana civakî we ava kir helbet li we pîroz be. Dest xweş kedekî bi rastî hêja ye. Ji em dixwazin hinekî hûn behs bikin. Ev rêveberiya xweserî demokratîk bi taybetî di peymana civakî de çawa misoger bû û yek ji pirsên ku helbet ez dixwazim pêşî Hûn behs bikin ev e. Di vê peymana civakî de mafê jinê bi kîjan bendan hatiye parastin? Jixwe em yanî erêkirina hevpeymana civakî a Bakur Rojhilatê Sûriyê li hemû gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê pîroz dikin û bi taybet jî li jinan. Ji ber ku rastî jî destkeftiyê ku jinan di nava wê pergalê de yanî pergala avakirina hevpeymanê ku bi dest xistin yanî destkeftiyên gelekî mezin û giran biha bûn. Ji bo wê jî yanî ez dikarim bêjim yanî çêbûna rêveberiya xweser an jî avakirina rêveberiya xweser li ser esasê vê hevpeymanê a ku nû hatiye amadekirin wê rastiyekî û pergalekî nû bidê hemû cîhanê. Ji ber ku gelek xal, gelek tiştên ku di nava wê de hatine diyarkirin an jî sîstema ku di nava wê de hatiye diyarkirinê sîstemekî nû di nava cîhanê de ye. Ji bo wêna jî em hêvî dikin ku rastî jî gelê me heta niha ez dikarim bibêjim hîna ew Redfeela ku tê xwestin bi şeklekî gelekî ew ji ber ku nû îro du roja daketiye nava tedît civakê û civak êdî hêdî hêdî nirxandina dike lê û nêrînên pir baş jî ji bo wê hene. Lê hîna jî em li bendî wan redfeela ne ku em bizanibin gelê me çawa lê dinerê û çawa wê wê vê pergala nû binirxîne. Ji bo mijara jin rastî jî wek min got yanî ji destpêkê de ji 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 pêşgotinê bigire heta madeyên dawî. Jin tê de heye. Jinê ji xwe cihê xwe di nava çêkirina vê hevpeymanê de bi giranî jî girt. Yanî 50% zêdetir ji kesên ku beşdarî yanî ji komîta berfireh jin bûn û ya teng jî jin bûn. Eynî wextê de jî jinên ciwan, jinên partiyan, jinên rêxistinên jinan bi giştî em karin bêjin ewa xwe yanî parmaq îziya xwe li serê pir baş dane diyarkirin. Ji bo yanî hevpeymanê ji destpêkê de yanî bi destpêka em keç û xortên Bakur û Rojhilatê Sûriyê yanî bi keçan dest pê kir. Xwe evna jî tiştekî pir muhim e û pir girîng e ji bo jinan. A din di madda nozdehan de ser aboriya jin ji ber ku aboriya jin em dizanin tiştekî pir pêwîst e ji bo pêşxistina jinê, pêşxistina kar û xebatên jin. Aboriya jin pêşxistina wê û li hemberî hemû yanî destwerdanê ked û karê jinê sekinandin û yanî bi tundî jî li hemberî wan şerkirin. Madeya 24 de jî Rêveberiya Xweser sîstem yan jî pergala hevserokatiyê a hevbeş di hemû kadan de aliyê siyasî, aliyê îdarî, aliyê civakî de esas digire û di nava yanî temsîla jin jî gereke 50% bê. Yanî ne di bin 50% re û ev jî tiştekî pir girîng e. Yanî di cîhanê de heta roja niha Hîna di tu awayî de û li tu deran 50% temsîla jinan nehatiye kirin. Di nava hevpeymana civakî de tekezî li ser vê mijarê pir baş hatiye kirin. Di madda 25 de jî azadî û mafê jin misogerkirina wan di civakê de û wekheviya di navbera her du zayenda de yanî misogerkirin misogerkirina azadiya jinê û mafê wê ne û azadiya di nava her du zayenda de bi şeklekî pir ber yanî bêjim zelal û û raste rast hatiye diyarkirinê. Madda 26 jî dibêje jin bi îradeya xwe a azad di nava malbateke demokratîk de a ku li ser esasê yanî hevjiyana azad hevjiyana azad tê avakirin îradeya jinê di wê derê de esas tê girtin. Dîsa di madda 50 de di beşê maf û azadiyan de çi tundiyên rengên tundî ê ku li hemberî jinê tên tên bikaranîn an jî destwerdanê li hemberî wê tên kirin Dîsa cudakariyên li hemberî wê tên kirin hemû sûc in û bi zagon têne yanî kesên govan dikin bi zagon têne sûcbarkirin. Ev na jî ji bo jinan destkeftiyekî mezin e. Ji ber ku em dizanin di nava civakê de bi taybet jî civaka Rojhilata Navîn bi giştî li cem me jî li Bakur Rojhilatê Sûrî yanî jin daymen li hemberî tundî, li hemberî destwerdan, li hemberî kedxwarinê tê tê girtin. Ji bo wêna jî niha ev kar hemû bi zagon bi dimê hevpeymanê de hatine weke sûc hatêne dîtin û gereka ê ku wan bike jî li hemberî wî ceza werê girtin. Di madda 51 de jin di hemû yanî qadên jiyanê de dikare biryarê xwe bigire û mafê wê heye ku tê de muşareke bike yanî hevbeşiya wan qadan bike wan cihan bike û çi biryarên ku girêdayî jinê hene wan biryaran jî bi xwe bigire û li ser xwe yanî li ser jinê kesek biryar negire. Ne wek berê meselan em bibêjin sed mêr wê li ciyekî rûnin û li ser wê esasê biçin li ser jin û li ser zarok û li ser xort û li ser her kesî biryar bigirin. Her kes di nava hevpeymana civakî a Bakur Rojhilatê Sûriyê de temsîla xwe dike, her kes ji bo xwe biryara digire. Ew jî ser wê esasê hatiye yanî sererastkirin. Niha di madeya 115an de ez dikarim bibêjim ji bo jinan di Bakur Rojhilatê Sûriyê de meclisek tê avakirin. Meclisê jin ê Bakur Rojhilatê Sûrî. Ji bo ku li ser wan tiştên ku me gotî bi yekcarî were sekinandin ew yek. A dinê jî meclis ew bi xwe jin hemû jinên Bakur Rojhilatê Sûrî ew meclis temsîla wan dike û dîsa temsîla jinan di Meclisa Gelan a Bakur Rojhilatê Sûrî dike, Meclisa Gelan a Demokratîk. Ji xwe meclis jî ji komîn bigire heya ku bigihêjî herêmê, herêma Bakur Rojhilatê Sûrî di nav de em karin bêjin tax, belde, bajar, kanton û heta bigihê herêmê xwe rêxistin dike. Meclis ew bi xwe jî polîtîkayên girêdayî jin û planlameyên wê ê stratejî ê ku girêdayî jinê ew wana dide diyarkirin. Ser kar dike ji bo pergalekî avakirina pergalekî konfederal a demokratîk ji bo jinan di Bakur Rojhilatê Sûriyê de ku hemû rêxistinên jinan dikarin di nav de cihê xwe bigirin. Biryarên ku girêdayî jin Meclisa Bakur Rojhilatê Sûrî a jinê digire. Dîsa hemû zagonên ku girêdayî jinan û girêdayî malbatê Meclisa Bakur Rojhilatê Sûrî cihê xwe tê de digire, rêxistin dike û yanî pêşkêşî Meclisa Gelan a Demokratîk dike. Meclisa Jin dîsa yanî di nava vê pergalê de hemû destkeftiyên şoreşa jinê diparêzî û pêş dixê û û serê hîna bêhtir kûrkirin dide çêkirin. Dîsa meclis yanî ya di hemû aliyan de jinan pêş dixe, aliyê wan ê fikrî, aliyê wan ê em bêjin derûnî pêş dixe, rêxistin dike, civakekî demokratîk ser esasê Aileya demokratîk ava dike û parastina mafê jinan li hemû aliyan de dike û prensîbên yanî kûrkirina prensîbên demokrasiyê di rêveberiya xweşser de li ser wan kar dike û pêş dixe. Û ya herî yanî balkêş jî ku hevpeymaneke civakî a jin jî gereke li ser werê sekinandin yanî wê li ser bisekine û wê ji nû de hevpeymaneke jin hevpeymanekî ji bo wî jinê jî çêbike hevpeymanekî civakî. Belê cudatir ji hemûyan ne wisa yanî bi serê xwe peymanekî civakî xweser ji bo jinan jî were amadekirin. Rast e. Yanî di nav vê hevpeymanê de gereke hemû prensîbên ku jin pê bawer dibin û kar û xebatên ku gereke jin di nava civakê de bike û civak jî çawa were rêxistinkirin di derbarê jinê de di wê hevpeymanê de cî bigirin li ser wê esasê wê yanî hevpeymanekî civakî a jin were amadekirin. Li cem me di rêveberiya xweser de koordînasyona jin heye. Koordînasyona jin hemû jinên di navbera di hundirê rêveberiya xweser de kar dikin yanî jinên girêdayî rêveberiyê bi xwe ku kar dikin ew koordînasyon jî cihê xwe di nava Meclisa Jin a Bakur Rojhilatê Sûriyê de weke endam digire û hemû karûbarên ê jinan ê rêveberiya xweser di wê derê de dinirxîne û biryaran di derheqê wan wan de digire. Belê. Tiştekî Belê kerem kir. Kerem Min ê pirs pirsa duyemê bikir ama hûn gotina xwe xilas bikin em pirsa xwe ya duyemê bikim. E, tamam. Ji bo jinan tiştên ku herî dîsa di cîhanê de yanî nimûneya balkêş yekîneyên parastina jin YPJ berê te dît em hemû dizanin yanî ku YPJ bi salan e ked, xebat, şer, tekoşînekî pir mezin li hemberî hemû tundî, li hemberî reşatiya ku hatibû kirinê li ser jinan li Bakur Rojhilatê Sûriyê kir, xebatekî pir mezin kir. Yekîneyên parastina jinê mafê wê heye ku xwe yanî jin mafê wê heye ku xwe rêxistin bike di aliyê eskerî de û yekîneyên parastinan parastina jinê jî yekîneyên ê parastinê ê rewa ne ê ku. Yanî ji bo jinê bixebitin û parastina wê bikin. Min xwest ez vê ji bo mijarê jin ez vê nav dawî bikim. Mijara dawî we bal kişand ser bi rastî mijara herî hem girîng e û herî zêde jî bal dikişîne. We bi taybetî behsa pergala azadiya jinê kir li Bakur Rojhilatê Sûrî ku Şoreşa Rojava wekî şoreşa jinê tê naskirin. Helbet yek ji mijarekî din ku ev pergal bal dikişîne Neteweyê Demokratîk li ser fikir û felsefeya Rêber Apo hatiye avakirin. Ez dixwazim pirsa xwe ya duyemî jî bikim. Helbet we gelekî berfireh behsa xalên jinê kir. Gelekî hêjan e û bi rastî coş yanî hêcanek kelecanekî mezin jî dide. Li belê hûn bi rastî jî di vê hevpeymanê de gelên Asûr, Suryan, Ermen û Ereb çawa cih digirin? We yanî bi kîjan bendan mafê wan hatiye parastin? Ez dixwazim hûn hinek li ser vê jî birawestin. Niha yanî ji xwe gelê Ereb jî û gelê Suryan jî û ji her kesî ji hemû pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê rastî jî cihê xwe eger jin bin eger mêr bin cihê xwe di nava pergala hevpeymanê de girtin. Ji bo di avakirina wê û amadekirina wê de ne wisa? Belê. Di amadekirinê de yanî di du salan de ji du sala heta weke Berê sê rojan yanî wî qasî ve wana jî di navê de kar dikir û dixebat xebat dikirin û bi heyecanekê nêzîkî wê dibûn. Niha ji bo hemû gelan azadiya fikir, azadiya raman, azadiya ol, bawerî evana her kes çawa dikare xwe rêxistin bike, çawa dikare xwe diyar yanî diyarde bike ew li ser wê esasê dikare bike. Ti pêşgirtina vê vê mijarê tune ye. A dinê jî ji bo mijarê hilbijartin her kes hemû pêkhate dikarin tevlîbûna xwe ji bo çêkin. Zaten di destpêkê di pêşgotina hevpeymanê de ev hevpeyman bi îradeya hemû gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê tê avakirin. Heger Kurd bin, Aşûr bin, Suryan bin, Ereb bin, Turkman bin, Şîşan bin, Çerkez bin, Ermen bin, kî bê bi bi yanî bi hebûna wan hatiye kirin û û kesên ku oldarî oldariya wan êzdî bê, xiristiyan bê an jî misilman bê û hemû mezheb û û ewên hene di nava vê cografyayê de hemû beşdarî vê peymanê bûne. Ev peyman jî îrada van giştiya temsîl dike. Ser wê esasê esa peyman hatiye kirin. A dinê jî em dinerin te dît di siyasetên dewletnetew de timî pirsgirêkên ê zimanan hene, pirsgirêkên ê netewan hene. Hevpeymana civakî hemû netewan wek hev digire. Netewan Ereb, netewên Suryan, netewên ê Kurd, kesên hene yanî hemû netewên hene li ser vê erdê wek hev digire ji bo wê jî navê Meclisa Giştî a wek em bêjin perlemanê wî Meclisa Gelan e. Yanî ne tenê gelekî tenê li vê derê heye. Ne tenê meselen netewekî tenê li vê derê heye. Hemû netew, hemû gel gereka ew ê xwe tê de bibînin. Yanî hebûna xwe tê de bibînin. Ne ser esasê netewekî ev der tê rêxistinkirin. Ji bo wêna jî yanî ji bo Suryana taybet xalekî hatiye esasgirtin ji ber çi? Ji ber ku Suryan jî weke gelekî gelek yanî çawa hinekî rewşa wan a netewî bi hatiye binpêkirin. Yanî ji kevin de heta weke niha hatiye binpêkirin. Dibêje Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê misogerkirina mafê mafê gelê Suryan û Aşûr ê siyasî û ê çandî û ê aborî mafê wan misoger dike. Yanî ser vê esasê weke Xalekî taybet ji bo gelê Aşûr û Suryan hatiye ew kirin. Mafê wî diparêze û nirxê wî, hebûna wî a dîrokî diparêze û li hemberî hemû guhertinên demografîk di mentiqeyên ê hene yanî alanê ê ku ew cihê xwe tê de digirin wê guhertina demografîk red dike, qebûl nake ser esasê hebûna wan û Yanî çawa bêjim? Yanî hevbeşbûna wan di hemû biryaran de Xwedî li mafê wan der hebûna wan derdikeve. Rast e yanî bi wî şeklî hatiye diyarkirin. Ji bo zimanan jî yanî ji bo ku ne tenê zimanek hebe, zimanê Siryanî, zimanê Erebî, zimanê Kurdî evana zimanên resmî ê Bakur Rojhilatê Sûriyê ne. Ê dinê jî her kes dikarê bi zimanê xwe ê dayikê perwerde bibînê û bi zimanê xwe ê dayikê karê xwe bidê meşandin. Yanî bi vî şeklî hatine diyarkirin. Belê zor spas dikim helbet nirxandin û agahiyê we gelekî hêja bûn. Em bi nirxandinê we jî zêdetir li ser vê peymanê serwext bûn. Ez dixwazim herî dawî peyama we bigirim û bi wî awayê em xatirê xwe ji we bixwazin. Ez dibêjim gerek e yanî ev hevpeyman bibe rastî jî weke nexşerêya gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê û ser esasê wê jî yanî ser esasê pêşxistina civakekî demokratîk, civakekî ku bi netewa demokratîk fikr û felsefeya Rêber Apo bawer dike, bibe bingeha pêşxistina hemû Rojhilata Navîn. Û ji wê jî hemû cîhanê. Ez jî we gelekî spas dikim û ez hêvî dikim ku ev hevpeyman bibe yanî ronahiya ku em hemû tev de li serê kar bikin û pergaleke nû pêş bixin. Ji bo keda we zor spas dikin helbet cihekî xebatekî hêja ye. Bi daxwaza we em ji daxwaza xwe dibêjin bi hêvî ne ku gelên Bakur Rojhilatê Sûrî Bi her awayî xwedî li vê peymana civakî ya demokratîk derbikeve. Zor sipas ji bo nirxandin û agahiyên we Mizgîn Hesen, endama Komîtiya Berfireh a Peymana Civakî we dema xwe ji bo name veqetand. Quwet bê ji we re serkeftinê dixwazim. Serkeftin ji bo we jî gelekî spas. Em pêşengên şoreşê ne her li qadan e, jin jiyan azadî ye rê berxwedan e. Belê em hatin dawiya bultena xwe biborînin aktuela xwe lê belê Nûçeyek di destê min de heye derbarê peymanê de dixwazim wê jî bi we re parve bikin bi wî awayî em aktuela jin bi dawî bikin. Ew jî derbarê dengvedana peymana civakî li nava ragihandin çapemeniya erebî ye. Peymana civakî di rojnameyên erebî de jî cihekî berfireh girt. Bendên peymana civakî li Bakur Rojhilatê Sûrî wekî hûn dizanin hate erêkirin. Gelek rojnameyên erebî behsa vê peymana civakî ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyeyê kirin. Rojnameya El Ereb a li Londonê di rojnameyê de ev agahî da. Peyman Peymana nû ji aliyê komîteya ji sih endaman pêk tê ve hatiye amadekirin. Ev gav piştî rexneyên li ser peymana yekemîn hat avêtin. Rojnameya Şerq El Ewsed jî di cih daye nirxandina endama komîteya berfireh a sazkirina peymana civakî Foza Yusuf. Foza Yusuf Me di nûçeya xwe de jî behs kir. Di rojnameyên erebî de jî helbet nirxandina wê li pêş e. Li ser peymanê vê nirxandinê dike. Peyman destûrekî rêxistinkirî a xwecih e. Di navbera endamên civakê de lihevkirinekê veşartiye. Sazûmaniya Rêveberiya Xweser ji nû ve çêdike ji bo ku erk û têkiliyên wê bi rêveberiyên herêmên din re diyar bike. Peyman li ser sê xalên bingehîn hatiye amadekirin. Rêgezên mafan û azadiyan ên cîhanê. Sûdgirtina ji tecrûbeyên demokratîk ên cîhanê yên herî adil û wekhev. Asiyemî jî tecrûbeyekî xweser e ku ne wekî yên berê ye. Di nivîsandina peymanê de Yekîtiya Axa Sûriyê hatiye esasgirtin û di gelek bendan de hatiye bibîrxistin ku bi erêkirina hemû gelan destûr hatiye amadekirin û ev peyman ji bo berjewendiyê giştî dikare were guhartin. Peyman wiha dibêje, Peymana nû li ser rojname wiha dibêje, Peymana nû li ser bingeha rêxistina rêveberiyê yekkirina pergalan û qanûnê ava bûye. Avakirina rêveberiyên mîna Reqa, Dêrazor piştî rizgarkirina demkî bû û derfet tune bû gel nûnerên xwe hilbijêre. Rojname El Erebî El Cedîd jî cih da nirxandina endamên Komîsyona Berfireh a Peymana Civakî û vê nirxandinê kir. Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûrî ji bo aloziya Sûrî modela çareseriyê rast û çalak li ser bingeha biryaran navnetewî ya bi hejmara 2254 e. Endamên komîsyonê gotin, Em hêvî dikin peyman ji bo çareseriyê li welêt hêviyê çêke û Rêveberiya Xweser wek çareseriyê niştimanî ya guncav were qebûlkirin. Heta peyman amade bû bi dehan civîn. Ji gel re li herêm û bajarên Rêveberiya Xweser hatine çêkirin, ev peyman gelek mijaran di ber çavan re derbas kiriye. Ji çareserkirina dozên netewî yên girêdayî gelên Sûrî hewl dide sûdê ji tecrûbeyên Rêveberiya Xweser yên salê borî bigire. Di peymanê de bendek heye ku derfetê dide guhartina peymanê bi giştî heke Sûrî li ser destûrekî demokratîk li hev bikin. Belê guhdarên hêja em hatin dawiya aktuela jin a vê hefteyê heta bernameyekê din bi xatirê we dem baş. Jin çiqas mezin bibe jiyan qas mezin dibe. Bira kurî me were berdan. Edalet.